Domaida mu darvekiran xelkêjî aliyê Komara İslamiye İranê ve. Dîheyama, heftiya borî de, herî kêm nehgirtî jî van segirtiyên Kurd û yek ji welatiyê Efsanistanê, li girtîgehên navendiyên Kereç û Kezdhesar hatîne bîdarvekirin, ku sê jîvan beriya nîha jî aliyê Hengaw ve hatîbûn ragihandin. Hervîsa cezaya edameya du girtiyên Mehdi Metwalî û Golam Alî Maşallahî yên ku berê bî suçdariya kuştîna bîzanebûn û tekildarî suçên narkotîkê hatîbûn darvekirin, li girtîgeha navendiya Arakê hat bîcîhanîn.